Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê Endezyar Cîhad Ehmed e. Ji bo em ji nêz ve nasnama Cîhad nas bikin, em bi hev re li vê parçeya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin. Dem baş, navê min Cîhad Ehmed e, ez ji bajarê Efrînê me, bi taybet ji gundê Meydankê. Ez wek endizyarek li viderê Elmanya kar dikim di şirketa Telekom de û ez hiro dibim mêvanek li ser qeneta Bûyar ku em çîçkê biaxivin li ser çiyana min li vir çûbû, gavid min li vir avêtine, projeyê min di pêşerojê de yekê çûbin. Dema te xweş be birêz Cîha, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş ji we re, spas ji we re, spasiya we dikim. Spas. Em di destpêkê de bi kortasî dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, zaroktî, bîranîn, xwendin. Ez ji dergê we spas dikim, ez her kesekî me dibîsê ez spas dikim li çi xelkê me li Kurdistanê Sûrê, çi xelkê me li vê derê li Ewropa. Bi xwedê çûçikiyê me ez li Heleb mezin bûm, min li Heleb xwend, merheleyê îbtîdaî min li Heleb xwend, merheleyê î'dadî min li Heleb xwend û senewî jî min li Heleb xwend. Paşê di pê merheleyê senewî re pê me bekelorya stand ez derketim Cezayir. Li Cezayir teqrîben min du sala xwend. Li wê derê di cameyê de min xwend, min înformatîk xwend, malûmatiyê. Êdî paşê me xwe neqiland Libnanê. Li Libnanê min xwe li cameyê AUL seciland. Li wê derê min hendesa xwe ê malûmatiyê û îtîsala temam kir. Di pê re di sala 2010 de ez ji cameyê xericîm. Mecistêr di hendest malûmatiyê û îtîsalat de min istand. Belê. Erê. Piştî xwendina macistêr tu berê xwe da Helebê? Piştî xwendina macistêr bi xwedî ez derketim Helebê. Li Helebê min li wê derê şahdê xwe tedîl kir teban. Wizart Telîm El Alî li wê derê şahdê min ji me re tedîl kir. Belê. Di pê re di pê re navê min derket ji meclîs wizara de ez li Heyet Îtîsalat li Silkiyê di Heleb de tewzîf bûm ke muhendîs îtîsalat li wê derê. Hêdî pê re jî di vê ezmê Sûrê dest pê kir. Ez nikanîm min nikanî karê xwe li wir temam bikira. Belê. Ez îcbar îcbar bûm ji Heleb ez herim Efrînê. Belê, erkê we li Helebê wek muhendis îtîsalat bû. Erê, erê li Heleb ez ke muhendis îtîsalat şixulîm li Helebê de û ez udû bîm di neqabet muhendisîn de li wê derê. Teban berî wê jî ez berî ji Libnanê de kevim Sûrê li Libnanê teqrîben dûra şeş meha ev şirketek Fransî re şixulîm li wê derê dîsa di îtîsalatê Libnanê de ez şixulîm û wekî me gotiye min meseleyê ezmê çîçkê ew bû yanê pir zehmet bû min nikanî ez nikanî li Heleb min temam bikira kewna gî metlûb bîn ji meseleyê eskeriyê û dera re fe fe min berê xwe da Efrînê ez çûm Efrînê. Erê. Belê. Ramanê koçberiyê çawa çêbû we kengî we biryar da ku hûn koçber bibin? Sedem çi bûn? Wellahî sedemê koçberiyê ê tev reîsî yanê yanê niha niha ge me badî dixwînê xwendinê xwe xelas dike hêviyê her kesekî ji cama dixericê dixwaze dest bi heyatê xwe û emelî bike tiştî cama de biriye ala erdil waqih tetbîq ke kanibe xwe pêş xîne ji gêçê emelî de. Hev tişta jî di Efrînê de pir çetin bî, pir zor bî. Ewna meselê meselê herbê bî û dixûtat hebîn. Yanî min nikanî xwe li wê derê min min xwe nedî ina ez kanibim xwe li Efrînê de pêş xînim. Lê lê di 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 Efrînê de û bi taybet di gundê Meydankê de yanê min wê daxna ez wek ustazik li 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 mektebê, mektebê senewî, mektebê edadî li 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 Meydankê min dûra salekê, sal nîvekê bi şekilkî teweyî Min telab bixwend didan û li wê derê me mehellek enternet jî vekiribû û me merkez merkez dewrat li wê derê me dîsa li wir jî telab tedrîs dikirin. Belê. Lê min dî lê min dî yanî zor e yanî zor e ne ne mecalek ne mecalê me re bê me re naxwaze me re tê de yanî pir pir rehetiya xwe me re tê de nabîne. Belê birêz Cîhad, ez dixwazim bizanibim sedemên koçberiya te çi bû? Te berê xwe da Ewropayê. Wellahî neme neme ji te re xeber da yanê Belê. vê vê Ber ku min min astengî xwe te li nedî min Efrînê dîtin, belê. Te erê biryar da. erê min xwe nedî min xwe nedî fem min xwest ez derim dewletek dewletek ge kanibim xwe pêş xînim. Li kîjan Hedefê salê min de ino ez xwe pêş koçber xînim. bû? Di kîjan salê de? Ez ez teqrîben salê 2055 Bîdayeyê 2050 ez hatim gihîştim Almanya. Belê. Erê. Zehmetîn riya koçberiyê çi bûn? Em behsa vê qonaxê jî bikin. Bi Xwedê ke ke yanê koçberi yanê zehmetê gênda û yekê tiştî tev sifte însan nefsiyen nevehesiye yanê ge tu ji erdî xwe derkevê tu nefsiyen nevehesiyê tu li ku derê dibê bila bibê yanê. Lê em em muttar bîn yanê em waqi'ê xwe we'cer teqebûl kin ke ke siûbet yanê siûbetê bi rê ve min pir siûbet dîne heta ez gihîştim vê derê kewna wê dahana rêk nevekirî bû yanê ji her keskî re. Ez yanê pir rêkin em karin bibin gihîşt merheleyê mirinê yanê heta ez gihîştim vê derê Almanya wê dahana rêk pir çetin bîn pir caran min muhawele kir. Eva yanî çetinbînê sifteh bû ê min min di heyetê xwe de diye. Paşê yanî wekî vê xelkî ez ez bi behrê ji belkî ji ji Yûnanê heta Îtalya ez derketim ez dew du saeta di behrê de mam. Ez berî wê dew heşt saeta di behrê de mam. Yanî pir çetin bû me mirin dî lê em li taliyê hatin gihîştin Almanya û li Almanya Belê. Em kanin bibin. Em bên. Em kanin bibin yanê me. Em bên li ser Almanya destpêka te çawa bû, tu çawa hînî wê civakê bû? Gelo kesî alîkariya te kir? Bi Xwedê li Almanya naka î î alîkariyê te bike tu kê bi xwe alîkariya xwe bikî. Belê. Çûna yanê naka naka ez bibêm tu gihîşt vê derê lugat tiştekî esasî ye. Heger tu lugatê xwe pêş nexînî Tu nikanê ti karî bikî û tu nikanê pêş biherî. Heger ne ne yanê ge hendesê te re bê, ge tu ge tu profesor bê û tu tu lugatê nizanibê tu nikanê tiştekî bikî di Almanya de. Ez ez bi xwe îngilîzî min min di cameyê de yanê bes îngilîzî û fransî xwendiye û îdafeten erebî û kurdî yanê yanê min çar lugat zanibîn doxê gihîştime vê derê. Ez destpêkê wekî mutercimik bi polîs re şixulîm, di pê wê re em mutercimik bi muhamê re şixulîm, îtîmaden ser lugatê min û fransî û îngilîzî. Di pê re min xwe di almanî de pêş xist û badî min Almanya dest xwe almanî dest xwe va hîna min şahidê xwe tedîl kir li vê derê li Almanya. Elhamdulillah yani ke ke nahiyet şehadê b'îtîbar ena cameyê min xandiye sîstemê gênda Emrîkî bî û cameak mu'temed bî Emrîkî yen li Bêrûtê. Fe sîstemê wê derê ke xandin û sîstemê vê derê Almanya nêzîkî hev dibûn. Ji ber wê tiştî li tedîl pir ber xwe neda dûra sê meha ber xwe da tedîl dan min û ez di neqabê muhendîsîn de Secilandim. Hew niqte tev sifteh bî gumukanî li vi derê axta şirket murasele kirana Belê. û sê sêvê xwe jê re bişanda. Erê. Belê birêz Cîhat wek endezyar, muhendis li Sûrî û li Almanya te kar kiriye. Çi ferq û cudahî di navbera karê te di her du welata de? Li Sûrî û li Almanya. Xwedî gitikê Em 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 li ser em li ser Sûrê deyn kin bi debit li ser yanê Heleb ez deyn kim. Û taban min meqsemê meqsemê îtîsalat ê Efrînê jî min dîye. ال الفرق yanê em karin bibin fereqekî pir şasî. Teknolojiya ê em vê re muamele dikin ku li vê derê di îtîsalat de bi şekil xas yanî hew teknolojiya yanê pir pêşketî ye. Me bi xwe ke muhendisek di îtîsalat lasilkiyê di Heleb de hev teknolojiya bi min re derbas nebîbî. Uqûdê şerîketo li vê derê di nahiyê em qita teknolojiyê ê em kê pê bişaxilin, echîzê em li ser yên de dişaxilin. Hew echîzna, hew tiştina yanê ferqek pir pir mezin bû navbera vir û Sûrê de. Erê. Belê birêz Cîhat em ê navberek biçûk bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me ji Almanyayê bi me re ye Endezyar Cîhad Ehmed e. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Cîhad. Spas saet we xweş. Spas. Di nav Kurdê Rojava de hûn çend hene ku ev beş xwendiye bawernameyên bilind wergirtine, şehadatên bilind wek macistêr. Bi Xwedê de îhsaiyek deqîq li cem min tune ye lê ke ke hendese hendese meselen li di di Sûrê de em denkin hendesa yanê ya emmetekê melûmetiyê bixwenda ya emmetekê îtîsalat bixwenda. Tamam. Hev bernamecî min xwendiye vê xwendinê min kiriye hev xwendinek ecer bû. Leanno di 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 Amerîka de gihîştin merhelakê ino melûmetiyê û îtîsalat hev di tifirena ji hev di nabin, hev di dikemilînin. Fegotin ino em kanibin muhendîskî derxînin, muhendîskî bi du tiştan fehm kê û du tiştan ji dest xwe va hûnê ki kanibê ket muşkilakê ne bi hacetî meselen muhendîskî îtîsalat bê ew ê îtîsalat ne bi hacetî ê melûmetiyê. Belê. Ji ber vê tiştî ji ber vê tiştî hev xwendina ecer bû û min majistêra xwe tê de stand yanê daxayê ez hatime Efrînê ez dibêm li Efrînê yanê ez zanim li Efrînê kes di wê îxtîsasê de tune bî îxtîsas sunayî el-melûmetiyê wel-îtîsalat. Belê. Di warê xwendin û pisporiya xwe de we çi afirandin kiriye? Dikanê min ne. Di warê xwendin û pisporiya xwe de, îxtîsasê xwe de we çi afirandin kiriye, çi îxtîra, çi îbda we kiriye di vî warî de? Bi Xwedê de ke di xwendinê min de salê 2009 de Belê. ez li Libnanê bîm, li Libnanê merad îxtîraat çêbî wê dana. Em dûra teqrîben 27 îxtîra tê de bîn. Yanî muşereka muşereke tê de hebîn. Ez bîm, hevalên me mihendis hebîn, hevalên me din ji dervayî cameyê hebîn. Ji wê 27 na ez yek ji wan bîm, min muşereke kir meşrûekî meşrûekî wê daxna ge em kanibin makînê yanî seyareya makîne li ser kerebê em bimeşînin. Em kanibin ji dûr de jî bigên de tehekum bikin. Teban di salê 2009 de hev tişta pir ecer bî ne wekî naka bî. Hew tişta kesî pir çêrê nedikir, pêdeyî nedikir. Û di wê daxna de Wezîrê Telîm li Alî Behî El Herîrî hat cem cameyê îxtîraê min ser kir. Muqabele televîzyonê de bi min re çêkirin wê daxna li di nav wê îxtîrana de wên 27 na ez ê yekê derketim û min kanî yanê xwe îspat kira di wê di wê me'redê de û îxtîraê xwe îspat kira yanê ina tiştekî pir pêşketiye. Pir baş e. Tu yekemîn Kurdê yê Rojavayê Kurdistanê ku ev erkê ha bi dest dixe. Ji bo vê yekê çi dibêje? Wek wezîfeta te li kompaniyek mezin de. Bi Xwedê ez bi xwe ez bi xwe nokna mühendis me di îtîsalat el Almaniyê Telekom marûf e yanî. Belê. Ev şirketa şirketek pirî pêşketî ye û pirî mezin e. Şirketa çara çara di alemê de tê û dûra 250,000 mere hewl el alem tê de dişexile. Şirket bi xwe pêşketî ye di gêçê îtîsalat de, di gêçê teknolojiyê de, di gêçê malûmatiyê de. Fe ez tê de muxtas im di fayber optîk de, fayber optîk li huwe el-elyaf el-dawîye fi el-îtîsalat. Ev îxtîsasa îxtîsasek pir nadir e, teqrîben heva ketî salê sisiyê ya çarê li Almanya ev îxtîsasa derketiye. Ew vê mecala derketiye. Fe min xwest ino ez vê tiştî ecer bi dest xwe va hûnim ge em kanibin yanî tu zanê tiştî tiştî nedir îxtîsasê ecer daxê dadikevê. Belê. Pir pir çetin e ge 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 însan bi dest xwe va hûnê ge kes tune bê pîşê de yanî gênda bielmînê ew gênda ew bikê. Fe min me xwest ino vê îxtîsasê Ez dest xwe vehînim ku ez kanibim musteqbelen tiştinî ji Rojavayê Kurdistanê re bikim. Tu yê ê yekemîn ê yê ku vê erkî vî karî dike. Li rex cîha çi cêwaz, îxtîlaf hebû hetanî gihişt vê serkeftinê û di kompaniyek mezin de wek Telekom kar dike. Xwedê di di Telekom bi hed zata yanê ez heta ez ketim şirketê ez min pir Muhawelat çêkirin yanê dûra tikê bibê teqrîben şeş neqla wala heft neqla min min wereqê xwe jê re dişandin ino ez tewzîfê cama dixwazim ino bes min qebûl kin bes ez têkevimê welew ên dixwazin ino em mutederrib têkevimê yanê bes ino min qebûl kin yanê leeno ez zanim ge ez ketim şirketik wana Wekî gotiye tiştekî pir mezin e yanî. Belê. Fe fe wana wana dûra pênc neqla şeş neqla ez rafid kirim neqlê şeşê hefteyê ez qebûl kirim. Şertek dînan ser min ku em ê te qebûl kin lê em ê te sê meha di bin îxtîbarê de bêlin. Vê sê mehena di bin îxtîbarê de gê te xwe ferd kir, te kanî te kanî tiştî em ji te dixwazin me dî tu pêşketiyê tê de. Em ê te qebûl kin. Wê sê mehana yanî kan wekî dibê kanet kan miftah el duxûl lel şirkê yanî. Fe di wê sê mehana de me xwe îsbat kir, me kanî cîkî xwe bigirta. Ve qerar dan min wê daxna inna em kanin eqdekî bi te re tewqîe kin. Û min xwest paşê ke ez mecalî Elyaf Tewîyê kevim û di wê de xwe tetwîr kim û bilfeil ez ketimê û me xwe tetwîr kir û noka yanî ez gihîştime merhelak pir bilind tê de, merhelak ke mihendiset alman xerîcit cama li vi derê, kesit alman tên ez kênda dielimînim wê îxtîsasê êkê çû kin êkê çû nekin. Belê. Fe yanî hemdillah. Belê gelekî baş e serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Cîhad. Spas seta te xweş. Çi plan û projeyên te ji bo pêşerojê hene? Bi xwedê di pêşerojê de ez dibînim naka wekî wekî Rojavayê Kurdistanê şavê min timê Rojavayê Kurdistanê. Ez dixwazim ez rehet dibim li vê derê Ez li vira tişta çêdikim, ez diqedimînim ji vana re, lê ez dibêm timî miletî min heq bî eye şî ez kê bikim yanê. Ji ber vê tiştî ez dixwazim gi Rojavayê Kurdistanê yanê di kesid kesid naka di di îdara de kesid naka mesûl Rojavayê Kurdistanê di mecalê îtîsalat de di mecalê elyaf de û îr de. Wîn çi bixwazin ji min? Wîn çi bixwazin ji min ez cahiz me biqedimînim û di pêşerojê de ez difikirim ku yanî wekî wekî şirketek îtîsalat ez kanibim di Rojavayê Kurdistanê de vekim ge em kanibim binyê tehtiyê lil îtîsalat sewaen el-silkiyê ew el-elyaf el-dawiyê ez kanibim tetwîr kim. Hema hema wekî Almanya bikim. Ji gêçê tîqeniyata de, ji gêçê ecîzê de û ji gêçê îtîsalat de. Belê birêz Cîhat projeyê te û playên te hemî ji bo Rojavan in yan tiştin henin li Almanya bijî? Bi xwedê projeyê min li vi derê naka li Almanya min min bi xwe doktora seciland lê mebdeiyen min doktora tewqîf kir leanno çîçkê daxtê şixul pir e li ser min û projeyê min li vi derê di Almanya de ekîd li vi derê li Almanya kes kes te pêş naxînê ille xibretê te ille cuhdî te yanî Rûyê hirû tu di mecalê xwe de pêşketî bê, tê yewaş yewaş pîşê de herê û tê yewaş yewaş derkevê. Tê bi mecalkî gînê mecalek pir bilind, tiştekî pir bilind li derê û ez jî dixwazim di keşirketa Telekom kesid kesid mezin pir in e, kesid pêşketî pir in e. Ez dixwazim ez yek Yanê bi mecalê wan nagînim hewnê hew kesid hew kesid çi sal ne û 35 sal ne û di şirketê de ne. Ez dixwazim nefs ez bi mecalî wan nagînim di wextekî pir hindik de û pir kinik de ku ez kanibim nefs tiştî hewna dikin ez jî bikim. Eva hêviyê min û yekê yanê li vê derê û mera mera wekî dibê yanê mera kudo derê Belê. Mero mujtemeyî xwe temsîl dike. Erê. Belê birêz Cîhad, gelo çima em kurdekî xwe di kompaniyên navdar de nabînin ku ew afirêner yan rêveberê beşekî mînak Facebook, Yahoo, Microsoft bin? Em çima gelo em kurdekî wilo wisa nabînin? Bi xwedê naka li vi derê naka di şirketê Telekom de li vê muqataeyê tê de ez wehîd muhendiskî kurd me. Kes ti muhendistin tune ne û heta ji cinsiyet din di fer'iyetê tê de tune ne. Ez bi tenê xwe me. Lê ez dibînim el wucûd wucûd el fewariq wucûd el fewariq bên kesid me û kurd xerîcid camaata timî bi şekilkî nazarî meselan dixwazin xwe ji wê cameyê xelas kin, wê şehadê bibin temam lê daxê de kê tên dikevin ê kê têkevin heyat emeliyê li pîşê xwe tiştekî din dibînin. Yanî الضعف العملي الموجود الضعف العملي ضعف الناحية العملية الموجود في الجامعات هي السبب الرئيسي انه داغه طالب دخرجه li pîşê xwe tiştekî din dibîne. Fedşûnê gavekê pîşê de bavê ya ka ez ez tiştekî emelî daxê li pîşê xwe dibînim ez karim bibim hev tişta ez sedî çêl cê zanim bedî min camia xelas kir temam evê tiştî çêl sedî çêl cê zanim ez ê temam bikim lê daxê min camia xelas kir û û min pîşê xwe tiştek dî Micarad heytê xwe camî de min pê nebîstibî illa yazê di kitabê de fe wê daxna sîqetê talib bi nefsê gênda kêm dibe. Lîzalik vira vira du tişt hene însanî kesî di camia de dixwînê kesî di camia de dixwînê û tiştîkî heyatê gênda û emelî de di camia hindik e ew tune ye hewo êkê bi xwe xwe pêş xînê di nahiyê emelî de. Nahiyê emelî çûna kurs kurs hene li derva însan dibê mendis hene di ketin heyatê emelî tu vê re kontaktê xwe zêde bikê tu tu kanibê xwe li nahiyê luxeta bi pêş xînê ge tu kanibê meqalid bi îngilîzî bixwînê tiştid bi îngilîzî bixwînê hewna pêşketî ne pir ji me pêşketî ne tu kanibê îstîfadê ji wana bibînê. Hev sê tiştina kanin te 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 şexsiyak te çêkin bedî tu xericî şexsiyak û em bibên 50% ca hêzê ji heyatê emelî re. Belê birêz Cîhad şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Hûn çi şîretê li wan dikin? Erê xortid me û Kurd kesid li vê derê li Ewropa Ez ji wan re dibêm lûxat tiştê sersiftex e. Di pê lûxatê re kes şixul şixul li we nagere înkê li şixul bigere. Kesid li ser job center rûniştine heta nakna dibê job centerê ji me re karê bibîne, job centerê ji me re hana bike hew tişta şaş in e doxrî ye. Tu bi xwe konê. Têkevê înternet li vê derê bajarekî bajarek muhterem e bi rêkê înternet tu werexê xwe bişînê bi rêkê înternet ser te re dikin. Dikanê şirketa bibînê şirkete çûçik de dest pê bike. Bi wê tonî tê yewaş yewaş xwe pêş xînê. Belê em hat. Eva şewibê me wir. Belê em hatin dawiya xeleka xwe birêz Cîhad ku gotinik we hebe em pey xeleka xwe bi dawî bikin. Gotinê min ji kesid me şebabid me û niha di merhelêd e'dadî de, di merhelêd senewî de şebabid me û di merhelê cam'î salê yekê û salê dudiyê heta salê sisiyê ez bi wan re dibêm ilim hew ê fêdê li we bike. Ez bi wan re dibêm vê xwendin û nikan pêş diherin alem naka giştî mecalekî mecalkî pir mutetewir mecalek ji merî ummî re pir çetin e ciyê xwe bigire. Ez dibêm ke em kurd em nikanin gavekê pêş de bavin ille ku resîdkî me ilmî Mezin hebe resîdkî me îlmî em kanibin îtîmad ser gênda kin ji misteqbel re û ji siûbetê misteqbel re ge em kanibin xwe pêş xînin û em kanibin wekî vê xelkî navê me di derid mezin de yazmîş bin û wekî gotiye fêdakê em li erdê xwe bikin û li miletî xwe kî bikin. Belê gelek spas ji bo te birêz Cîhat Tîro bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spas ji we re û ez hêvî me ku wîn şexsiyêt Kurd her yekî Kurd li ku ye ku wîn wekî we çû bi min re deng kirî û bi wan re jî deng kin li enna em bi hacetê vê tiştî ne. Ez we spas dikim. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar ji Almanyayê ma re bû Cîhad Ehmed. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.